Silav. Bi rastî tiştekî gelekî xemgînî ye û trajîdî ye ev qonaxa ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibin. Lê sedemê wên çi ne? Sedemê wên nava mala Kurdî ya siyasî ye. Ev sedemê wên e. Yanî rexin û rexin li xwe yanî yek ya rastiyê bêjê divê yek Behsa xwe bike tevgera kurdî siyasî çi kir di van salê çûyî de û û rexkê dîtir jî em dizanin tiştê çêbû sedama wê jî rêveberiya Trump bû û û bercewendiyên Amerîka yê ciyosiyasî bi Erdogan re û bi Îsraîlê re û Erebistanên Ereba jî. Lê em ê ya xwe bêjin ya kurdî bêjin. Di yanî tiştê ku niha kurd digihane de bi rastî ne li gor ev tiştê mesela zimanê kurdî bibê madeka xwendinê, madeka ixtiyarî di dibîstanên cihê Rojavayê Kurdistanê de û ya dîtir jî mersûma 13 ya ku Ehmed Şera derxist Ew kesên Kurd yên bê nasnama Sûrî bûn yê gon ji wa ji wa ji wa standibûn rejîma Be'es li wa vegerandin yanî bûna hemwelatiyên Sûriyê û ya dîtir jî dozdan kesên Kurd yê ser ENKSê ve girêdayî na Ehmed Şera dixwest weke tu bêjî nameka başbûnê bişiyênê ji bo behwerî çêbibê got werin ez ê wa wezîfetkê bidime we postekê bidime we hûn ê bine endamê berlemana Meclis Şab, berlemana me. Yanî ne mesele girêdayîya bi ino Kurd miletek in, miletên duwemîn piştî Ereban di Sûriye de, pirsgirêkeke wî heye, pirsgirêkeke dîrokî ye, divê danûstandin çêbibê bi şeklekî fermî û serkirdeyên Kurda û û hêza desthilatdariyê danûstandinek çêbibê bi şeklekî zibrengekî zelalî û xuyayî kamê danûstandinê bi we re bikin Kurd çi dixwazin. Lê em dizanin di heman demê de ne Ehmed Şera Sûriya hukm dike û rêve dibe kî ye? Erdogan e, Tirkiya ye ji ber ku rêveberiya Trump Sûriya weke xelatekê xiste destê Erdogan de û Trump dihê cara got yanî Ev e lê tevgera siyasî kurdî xwe ker dike ji bo vê ji bo vê heqîqetê û rastiyê û dîsa li pey propagandê û bercewendiyên hizbî û kesayetî diçin heta îro. Ne li gor behwerî û daxwazên miletê kurd bûn bêgoman. Em ê vegerine dîrokê. Ji bo em ya rexê ENKSê jî bêjin û em ya rexê Apûçiya Rêveberiya Xweser û PYD jî bêjin tiştê serwa û tiştê baş û ne baş mê bêjin ji bo milet zanibê. 2012 çaxa ku me hevalê Yekîtî bûn gava Yekîtî partiyeke netewî bû û xebat dikir ji bo Kurd û Kurdistan berî ku Bikeve qonaxa partiyên gendelî û û bercewendiyên kesayetî wê kontrol bike. Rehma Xwedê li Partiya Yekîtî bê û rêzgirtî ji her kesê ku xwepêşandan û kete zindana de em dikin û em spasiya her yekî di hundir wê yekîtî de dikin ku rojek li roja karîbûn bibina dengê miletê xwe Kurd lê biborin yekîtî nema wek çilo tevgera Kurdî siyasî nemaye. Yanî sedema pêşî 2012 de wê çaxê em bi Wezareta Derve ya Amerîkayê rûniştin ofêsa Sûriyê gotin ku em dixwazin zanibin Rojavayê Kurdistanê yanî hêza siyasî çi dixwazin. Me ji wa re got me wê çaxê me danûstandin bi mamosta Ebdulbaqî Yûsif re kir yê got sekreterê Yekîtî bû wê çaxê me got va tiştekî halo heye wî na got bi rastî got bêjine wana em ber şandeke Kurdî werê Amerîka. Û hat, şanda Kurdî hat, ne ser xêrê bê bi serpereştiya Ebdulhekîm Beşar ev 2012 a Doktor Ebdulhekîm Beşar bû, ew serkirdeyê wê bû, serpereştiya wê bû û Doktor Saededdîn Mela bû û Kamîran Hac Ebdo bû û Welîd Şêxo bû. Û hatin xort û Kurd yanî Kurdê me ê ku hazir bûn zanin çîrokê. Di wê çaxê de, di wê heman demê de Kurd li Amûdê û li Qamişlo xwepêşandizanîbûn ino şanda Kurdî hatiye Washington û xwepêşandanek kirin ji bo federaliya Sûriyê û herêmeke Kurdî federalî Rojavayê Kurdistanê çêbibî. Lê mixabin Ebdulhekîm Beşarê me ew ê berê ye yanî. Yanî xetê sor deynê dora xwe bêgom tiştê kesayetî bêjin Taban. Yani di wir de di wê civatê de çêbû wezareta derve Frîdon Hofer rûniştibûn hingê di yani ew jî serkirdeyekî ji yê wezareta derve ya Amerîka wadê Hillary Clinton sekretêr bû. Wezîra derve bû. Yani piştî ku civat xilas bû me pirsî ka we çi got. Abdulhekîm Beşar dixwest bazdê û lef û dewaran yanî me bixapênê nedixwest bêjê. Got em em cizek ji opozisyona Sûriyê ne û em muarada Sûrî ne û ev ne dema ku em tiştê taybet bêjin heta her tişt piştî nîzam bikevê. Bi rastî me gelekî tevlûhevek çêbû û qerebalix jî me kir û yanî ez yek ji wa bûm û xort me dî jî hebûn Kurd hazir bûn wê çaxê Kurdê Rojava yek ji wan hunermend Luqman Ehmed bû. û ev kesê Kurdê me Rojava evê li Washington hemû hazir bûn teqrîben êgo wê çaxê dîtin çi çêbû. Yani Ebdulhekîm Beşar bi rengekî nerêzgirtî û ne mirovî ji me re dibêje win kî ne heta em ji wer bêjin ya em li we guhdarî bikin ya em şîretê we. Yani ev bû hişmendiya Ebdulhekîm Beşar wê çaxê ji ber ku em hemû dizanin PDK PDK Sûriya ene kesê kontrol dike ji ber arîkariya Herêma Kurdistanê û wê tiştê xwe bixwaze wê ferz bike. Di wê çaxê de nabê piştmenaskirin û biryar hatibû standin ino ev şanda Kurdî tiştekî Kurdî taybet nexwaze ne federaliyet ne tiştek û bê ino em ê tekez bikin ser mesela em em ê tevlî opozisyona Sûriyê bibin ber ku em xwe bînin parçek jî. Û ev tişt çêbû qet ne tîlafê ew qas şaştiyê got Ene kesê kirin û Brahîm Biro, Ebdulhekîm Beşar û ev her kesê ku hazir dibûn û çawa ino nikarîbûn ya nedixwestin ji ber ku ketine bin berjewendiyên û fişarên Tirkiye de û mesailê gendeliyê û kesayetiyê nika nexwestin ku nikarîbûn yanî yanî mesailê Kurdî ya tiştekî bi dest bixin û man yedek destê Ixwan Mislimîn û Tirkiye de heta ku tîlaf jev deket. Ê yanî ew derfeteke dîrokî bû me çawa dît go enekesê ji destê xwe winda kir wê çaxê yanî wê enekesê ketibe destê hê yanî cihê PYDê de û PKKê de go Rojavayê Kurdistanê bi dest bixê û bibê desthilatdarek û û armancê xwe yî netewî weke ew dibêjin wê pêk anîban yanî bi kêmanî yanî ev yanî tehlîla min e yanî nerîna min şexsî yanî lê Me xuya me dît wadê got yanî şanda Kurdî bi serpereştiya Ebdulhekîm Beşar û çawa Ebdulhekîm Beşar bi wî rengî danûstandin me re kir û talî nema zanîbû yanî weke tu bêjî dîfaa xwe bike çima wilo kirin got got qisûrê Afrika wilo çêbû û baz da keta asansêrê de û çû xurfa xwe û têlê yanî. Welîd Şêxo çi got got em ne bi hacetê Amerîkana ji pêş hemûya got Ku em ne bi hacetê Amerîka ne, sê milyon Kurd li pey me ye û em em ê em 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 miletê Kurd ê me ye û em ê miletê Kurd in yanî. Yek şixulê weke tu bêjî ji texaliyê vala bûn wê çaxê yanî tiştek nekirin yanî ew derfet ji destê wa çû û ketine tîlafê de û me dît çi çêbû. Di heman demê de Apûçî hatin, PYD hatin gava şerê DAIŞ, DAIŞ hate Kobanê. Di wê çaxê de yanî Amerîka rêveberiya Obama ketine bin fişarê û dexta Amerîkî de di hundirwê Amerîka de mîdya Amerîkî de divê Kurdan biparêzin ji DAIŞ'ê ji ber ku ji ber mesela mesalihê berjewendiyên Amerîka û Kurdan dijî DAIŞ'ê li rastî hevdû hatin dixwestin hêzeke Kurdî hebe şer bike kî dîtin PYD PKK dîtin û HSD'ê çêbû biborin QSD'ê çêbû. Hesedê çêbû. Hêzên Sûriya Demokrat çêbû û şerê DAIŞ'ê kirin û terorê kirin û ser ketin û bûne şirîkê û hevalbendê Amerîka. Lê di heman demê de du xet di hundirwê Rojavayê Kurdistanê çêbû. Xetek bûne yedek destê Tirkiya de enekesê ewna û propaganda Tirkiya. Û ew bi kar anîn dijî vî rexê Apoçiya wan a. Yanî şandên ENKSê ku dihatine Amerîka û diçûne hertim yanî di lîsta we de yekemîn PYD irhabî ne û ev Apoçî ne û ev ser qayma irhabê ne û ev digotin yanî tiştekî taybetî Kurdî nedigotin yanî. Û Sûriya divê bê demokratî û opozisyona Sûriyê. Berê jî xwestibûn Tirka û Ixwana û opozisyona Sûriya Ereba ino ji ENKSê xwestibûn çênabê hûn behsa ya qala pirsgirêka Kurdî mafê Kurdî her tişt em ê pêş de bibin em ê biecilên heya nîzam bikevê. Di rexê dîtir de jî wilo ma di rexê dîtir jî propaganda Ocalan hate pêkanîn di bin navê Rêveberiya Xweser de, Meclis Sûriya Demokratî de û bi rexkî dî jî dî Hesedê ino şerê em şerê terorê dikin ji dêla dinyayê û cîhanê hemûyî ve û ti care Amerîka pişta xwe nadê me. Yanî ev ev di di hişmendî di hundirwê Rêveberiya Xweser de hebûn. Meşrûeyê Ocalan biratiyan gela û ya dîtir jî em ê şerê terorê bikin û û yanî yên ku di warê diplomasî de û di warê şêwermendiyê de hemû jî hevalê way PKK bûn yanî ê hizbî bûn. Yanî ne bi rengekî muessesata kar dikirin bilakis gelek te'de û zulm li Kurda kirin li ofîsê ehzabê Kurdî şewitandin gelek Kurd û dane xistine zindana û û ew îşkence kirin û gelkî tezîb kirin. Heta îro jî gelek xort û xort xortên Kurda girtîne di zindanê wa de ne nizan çi ji we hatiye wek Emîr Hamid wek Diyar Misto û bi sedan hene yên ku ketine zindana de û zulm û zor vê desthilatdariya ya ku em dibêjin Kurdî ye qaşo ev kirin yanî. Û bi rexkî dîtir de jî propaganda Ocalan meşandin biratiyan gelan û çûna yanî bajarên Ereba Reqa û Dêra Zorê û xwîna xort û keçikê Kurdan rijandin ne ji bo Kurdistanê û ne ji bo mafên netewî timam di bin logoya yan slogana em şerê terorê dikin. Rast e va xort û keçikê Kurda Kurdistana Sûriyê Rojavayê Kurdistanê parastin û em serê xwe li ber wa ditewên û em spasiya wa dikin û em qenciya wa ji bîr nakin heta hetayê lê ji tevgera siyasî Kurdî dihate xwestin ino xwîna va xort û keçikê me yê Kurd yê şehîd pekrewan divê bibine maf û çareserî ji bo pirsgirêka Kurdî ji bo Ehlê van kesan, van şehîdan, miletê Kurd hemû û dostên Kurda li cîhanê yanî weke spasiyekê yanî serkeftinekê tê van mesela Kurdî û mafên Kurda tê bi ser bixê. Ev wacibê te ye û ev karê te ye. Tu xwe dibînî rêzan û rêberê miletê Kurd divê tu va bi ser bixê. Lê mixabin ev tişt bi ser neha, bi ser neket û nekirin jî yanî. Ji ber mesela Tirkiye karîbû piştî Trump vegera ser rêberiyê Erdogan karîbû yanî Trump bixapênê û Trump û bercewendiyên kesayetî yê zarwên Trump û zarwê Erdogan di warê aboriyê de bigihine hevdu biznis de û yekî gemar simsar weka Tom Barak danîn yê gozlamê Tirkiye ye û ji propaganda Tirkiye û masacindê Tirkiye dimeşênê. Dijî mesleha Kurdî rexkî û dijî mesleha Amerîkî û dijî mesleha Îsraîl jî yanî. Wilo çêbû yanî Kurd bûne ardû bûne yanî weke tu bêjê bûne ardû ji vê mesalehê ciyosiyasî yê di navbera rêveberiya Trump û û Tirkiya de û bi destê kê bi destê Rêveberê PKK Ocalan yê got ev tişt kar anî û rexkî dir jî yanî rola enekesê ya selbî ya neyînî got nikarîbûn bibine xwediyê yanî projeya netewî mafên Kurd a. Bi nav dibêjin lê li ser erdê nakin. Yanî ji ber ku ji ber ku sedema wê çi ye? Sedema wê serkirdeyên siyasî Kurdî di hundir wê ENKS'ê de û heta di hundir wê rexê PYD'ê de jî psîkolojiya wî yanî weke kesayetekî Kurd xwe biçûk dibînê, xwe zeîf dibînê gava li pêşiya Ereba yan Tirka dirûnê yanî. Yanî ev tişt hebû. Rexê dîtir de jî ji ber wilo nikarîbûn wadê diçina diçûna. Civatên navdewletî Sûriya newêrî bûn yan ji ber mesalihê wa şexsî bi rastî û mesela wa zîfbûna wa û nedixwestin qala Kurda bikin yanî ev tişt nebû. Rexê dî jî rêveberiya xweser yan PYD propaganda Ocalan meşandin got istixbaratê Tirkiye Tirkiye dît got wê Rojhilata Navîn bê guhertin û pirsgirêka Kurdî di nava Kurdistana Tirkiyê de yanî ya herî bi hêz e ku Îsraîl û Amerîka bi kar bênin ku rêveberiya rêveberiya Erdogan û hêza Erdogan ji hevdû de bixwin ku ev tişt ku bê plankirin. Ji ber wilo Tirka biryar standin ku divê em çarekê bibînin ku em çilo rêveberiya xweser û çi projeyeke Ewropî Amerîkî hebê ji bo yanî federalîke Kurdî ya herêmeke Kurdî Rojavayê Kurdistanê çêbibê. Rexkî çênebê û rexkî dîtir jî ji bo mesela kurdî ya pirsgirêka kurdî em Ewropa û Amerîka bi kar newên Îsraîl dijî Tirkiye. Ji ber wilo dîtin ku diriya Ocalan de ev wê çareserî bibê di bin navê yanî ji hevdixistina terorê. Û ev tirk nav lê dikin ino meseleke istixbarat ya emniye dijî terorê. Çawa terorê em bisekinên biçikên wek golekê. Li rex Ocalan navekî xweş lê dike ji bo hevalî wî û hizba wî dibêje dibê projeya aştî. Ew bi xwe ne wilo ye. Ew çi bû? Yanî dest pê kir Ocalan hê di heyva yekê de Ocalan gotibû namek şiyandibû Ji Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed ware ino û çi tiştekî netewî, mafên Kurda, nenavendî, sîstêma nenavendî, federaliyet yan rêveberiya xweser divê nemênin, nexwazin. Ev rêveberiya xwecihî, îdara mehelliyê ya Hafizul Esed ew tiştekî baş e û sîstêma belediyat e. Hûn ê vêna bixwazin. Yanî rêveberiya xweser ya Apûçiya ya Mezlûm Ebdî wan nedixwest vêna yanî zelal bikin. Lê hêdî hêdî yanî gelek şaştî jî kirin vê rêveberiya xweser û berêz Mezlûm Ebdê wana gava çûn yanî biryara rêkeftina dihê Adarê yek piştiriya 29 Nîsanê ev qas kirin bê ku vegerine tevgera siyasî kurdî ino bi hevdû re danûstandin kam çi bikin bê ku vegerina Herêma Kurdistanê ji ber ku hêza Herêma Kurdistanê heye di Rojhilata Navî de bê ku vegerin rêzgirtiyê li miletê Kurd bigirin û ji miletê Kurd re zelalî bêjin negotin her tişt girrik bû her tişt ne zelal bû negotin ev qas tişt û weke xwe kirin hizbiyet çûnê de û ene kesê jî boka xwe kirin hizbiyet çûnê de. Di heman demê de piştî 12 sala Amerîka û Brîtanya Fransa kar dikirin ku hêzên Kurdî siyasî çi bi rixê Apûçiya ve çi bi ser Berzaniya ve girêdayî ene kesê ewna bixine yek Kurd bibine yek siyasiyen belkî Amerîka karîbû daxwazên miletê Kurd pêk bêne bi kêmanî herêmeka federalî û yan Kurd yanî ê rêveberiya xwe destê xwe bixin. Yanî mafê xwe bistênin. Ji ber Amerîka dixwest wa Brîtanya Ferensa ev rengê PKK ser rêveberiya xwe ser rakin û ser Qesedê Hesedê ji bo Tirkiya devê Tirka û Erdogan bigirin. Lê mesela Kurdî nava Kurdî ev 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 tişt arîkar ne arîkar bûn bi vê projeyê re û me dît li hevdû nedikirin ne ene kesê û ne apûçiya jî û ma sûretê Ocalan man û azadiya Serok Ocalan û bê Ocalan jiyan nîne û ene kesê jî man yedek di destê Tirkiya de û destê Ixwan Muslimîn de heta ku Ehmed Şera Amerîka wana Ehmed Şera anîn û Ehmed Şera xistine serokê Sûriyayê. Ji ber wilo berjewendiyên rêveberiya Trump û Erdogan û Ehmed Şera gihane hevdû û Kurd bûne ardû di vê qonaxê de. Û divê berdewam bê Kurda ji hevdû de bixin û em hemû dizanin çi çêbû yanî yanî dawî Yanî piştî zext û fişar û ewqas xwepêşandanên Kurdan kirin li Ewropa û li Amerîka û li Ustralya û li Kanada û di Rojhilata Navîn de û li yanî ji bo Kurd bibine yek talî ew gihane hevdu di. 26ê Nîsanê de û kêfa me hat ino Kurd şandeke Kurdî wê çêbê, Kurd siyasî em ku daxwazê xwe ew xalên go Kurda xwestin. Lê mixabin her direxên Kurdî di rastiyê de ne yek bûn. Bi nav bûne yek ji bo miletê Kurd razên demekê. Me dît ene kesê Îbrahîm Biro, Ebdulhekîm Beşar wana bazdan berê xwe dane Şamê û wasta û parse dikirin li deriya ji bo mesela xwe bigihin Ehmed Şira belkî wa qebûl bike û di heman demê de jî PYD ofîsa xwe vekirin û şandê xwe dişiyandin Şamê da danûstandê bi Ehmed Şera re bikin belkî wa qebûl bikin. Yanî her du rexa jî ew jî bûne sedem ku rêkeftina 26 Nîsanê ji hevdû de bixin. Ya musîbet û fedîheta mezin me dît birêz Mezlûm Ebdê berdewam dike. Yanî danûstandinê bi dizî dike bi Ehmed Şer'ê ware di bin serperiştiya Thomas Barakî gemar de û bin hemû di bin serperiştiya istixbaratê û daxwaziyê Tirkiye de ino divê rêveberiya xweser nemênê û divê Hesedê nemênê û sîlahê xwe bidine hikûmeta Sûriyê û hikûmeta Sûriyê destê xwe dêne ser hemû dezgehên Sûriyayê di Rojavayê Kurdistanê de û ev tişt pêk hat. Û û yê ya dîtir jî me dît çawa yanî ew qonaxa yanî ne baş û xemgînî û trajedî ku Mezlûm Ebdê wana xwe xistiyê de û enekesê jî xwe xistiyê de. Yanî enekesê qebûl kirin bi vê hikûmeta Ehmed Şera û 12 kursiyê hundirûyê berlemana Ehmed Şera, Ehmed Şera da wana bi xêra xwe ne ji ne ku weke mumes weke berpirsiyar û mumesilê miletê Kurd û hêzên siyasî û Ebdulhekîm Beşar di hundirûyê berlemanê de Çilo dîrok digerihê, fedî dikiribê ez Kurd im, fedî dikiribê ez serkirdeyekî yên PDK Kurdistan Sûriye me û behs negot yanî ji ber ku xelas wê îro wê xwe bixê Ereb jî ji bo mesela bercewendiyên kesayetî. Û û dibêjin yanî her du rex jî ye jî yanî li sînga xwe dixin û bi zimanekî bilind dibêjin dibê tiştê Ehmed Şer'a pêşkeş kir tiştekî gelekî nerînî ye, îcabî ye. Ino Mersûmê sêzdeha û zimanê kurdî û berleman û û ino hêzên Sûriya Demokrat tevlî Cêş el Erebî Sûrî bûn, cêşê Ebû Emşa yê ku Kurd kuştin, Kurd dixistine zindana de û malê Kurda talan kirin û guhertina demografî di xaka Kurdistanê de kirin. Îro Pdk û ENKS mil bi milê xwe dana hevalbendê Heyet Tehrîr Şam û bûna xizmetkar, mozif, di hundirwê vê desthilatdariyê ne şirîk, ne şirîk, ne şirîk. Di lê tiştekî gelekî Xemgîniya û mixabin ev ev e yanî sedemê wê nake ino rêveberiyên siyasî yanî serkirdeyên siyasî yan ku siyasetê bi kar tênin psîkolojiya wa de di nava wa de yanî hala wa nefsî de zeîf in xwe gelekî xwe kêm dikin ku li pêşiya ereba dirûn ya li pêşiya tirka dirûnin û nikarin wek bi mêranî û bi yanî weke bi hêz bi ber xwe bidin dîfaa kesayetiya xwe nasnama xwe kurdî bikin û mafê miletê kurd pirsgirêka kurdî nekin. Yanî bi kêmanî bi kêmanî gerek ev kesên ku imza kirin rêkeftina 26 Nîsanê qebûl nekiribana mesela ino Sûriya Erebiye, Cemhuriye Erebiye Sûriye qebûl nekiribana ino ka werin em ê postna menasibna bidine we wek mozif yanî karmend xizmetkar ji ber got tu divê tu tu netewiya di duwaya tu Sûrî tu zêdeyî 5 milyon e go go hijmareke ihsaek çê bibê wê derkevê bi zêdeyî 5 milyon Kurd li Rojavayê li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Ev tişt nekirin. Bi kêmanî gerek we xwepêşandan kiribana wa xwe tenzîm kiribana, xwepêşandan çi li her deverî kiribana ji bo no em qebûl nakin Sûriya bibê dewleteke navendî, merkezî, dînî, îslamî, urûbî, be'sî dîsa. Ya dîtir jî em em qebûl nakin no Tirkiya desthilatdar bê di hundir wê vê. Sûriya nû de û no Tirkiya yanî vî tiştî dike ji bo dijî çi mafê miletê Kurd bê li Sûriya û di Rojavayê Kurdistanê de ev hemû tişt nekirin. ENKSê bi bazdan û bi kêfxweşî pesnê Ehmed Şer'e dan û û me dît çawa Berêz Mihemed Smaîl û şanda ENKSê di qesra Ehmed Şah de rûniştin behsa newîrîbûn behsa mafê miletê Kurd bikin. Nekirin. Û piştî wê ne em dibînin û nema behsa federaliyetê kirin, mafê miletê Kurd, pirsgirêka Kurdî nekirin, nema behs kirin. Di gotara wa yê siyasî de rojane de winda bû û cem rexê PYD û Apoçiya jî ev tişt winda bûn timam. Piştî wê ne em dibînin berêz Hemed Smaîl serokê ENKSê derdikeve ser Rûdaw dibêje dibê wela daxwaza me federaliyeta û ya herî baş Sûriya ji bo federaliyetê. Erê bavê min tu vêna te dibêje tu ji kêr ji dilbixwîn darar dibêje û tu ji temaşevanê Rûdaw re dibêje tu ji kêr dibêje yanî. Mêranî ew a û karê siyasî ew a îro xwe xwe dibînê serkirdeyekî partiyeke weke PDKê hûn dibêjin em rêbazê Berzanî ne hûn newêrin xwepêşandanekê derkevin ji bo mafê miletê Kurd û naxwazin herine ji zelalî bêjin em qebûl nakin ev rengê ne demokratî li Sûriya bibe merkezî û em ti cara nabine şirîk û em tevlî vê hikûmetê nabin. Lê hûn dibêjin bê wela me di hundirwê vê hikûmetê de em ê mesailê Kurdî bi dest bixin. Tê çê berlemana Sûriye Ehmed Şere serê 199 Ereb in û Îslamî ne wê çepka bidin ji Ehmed Şere karê te tê çepka bidê. Yani heta ku yek ji we berbêjê bê wela Kurd wê bê teswît, demokratiyet wê exlebiyê dijî te derkeve. Yani emelî yani bira ya rastî ino hûn tiştekî nakin. Yani hûn mucered tekmîle ne yani hûn Ji bo ev qas tişt rengê çê dibe ji bo Ehmed Şera herê li cem Ewropa û Amerîka û dewletê cîhanê û û di Umum Muttehîdê de yanî bêjin bê meyzêne va Kurd tevgera siyasî Kurdî kêfxweş in me mafê wa dana wa zimanê Kurdî dibistana de wê fêr bibin û ew û berlemaniyê wa jî hene û va me post dane wana me sîpan hemû xiste wezareta dîfa de wezareta bêrêvaniyê sîpan hemû yê ku eslî ereb derket û rexê dîtir jî berêz Mezlûm Ebdê jî va bûwa şêwermendê Ehmed Şere û Îlham Ehmed bûwa şêwermenda berlemanê û Kurd mebsût in dahol û zirnê dixin yanî ev e. Yanî piştî Yanî em yanî û rexê dîtir jî rexê Apoçiya ê got berevaniyê û dîfaa biryara Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed wana dike dibê na ev tiştekî gelekî baş bû û ev îcabî bû û siba wê Mezlûm Ebdê bê serokê Sûriya û em ê tiştê kurdî bi dest bixin û em û belê û ketine wê qonaxa bi zimanekî weke ereba diştexin em sûrî ne û heval yê got dîfaa Hezedê dikirin ser televîzyonê erebî em dibînin bê çawa îro wek mar kirasê xwe guhertin dîfaa Ehmed Şer'e dikin û pesnê Ehmed Şer'e didin û li dahol û zirnê ji Ehmed Şer'e didin yanî wa bi erzanî û bê exlaqî we xwîna hezarê xort û xort û keçên Kurdan yê şehîdî pekrewan we firotin ne ji bo tiştekî. Ne ji bo tiştekî. Rast e di hundirwê rêveberiya xweser de û apoçiya tiştekî netewî nebû ji ber daxwaza Ocalan. Ocalan beriya salekê ji Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed ware şandibû gotibû tiştekî nexwazin û divê win nebine sedem ku yanî herêmeke Kurdî çêbê, Sûriye parçe bibê û divê hûn danûstandinê bi Şamê re bikin û divê mesela biratiyan gela û di di bin navê tevlîbûna demokratî Democratic Integration yanî tevlîbûna demokratî, el-îndîmac demokratî hûn pêk bên û ev tişt Tirka tab Ocalan bi kar tênin. Yanî mixabin ev e trajediya Kurd tê de derbas dibin. Em gazina timamî ji ne ji enekesê tenê dikin, lê em gazina rexê dî jî rexê Apoçiya û Rêveberiya Xweser jî dikin. Hemû bi hevdû re ku 14 sala Apoçiya desthilatdar bûn. Nikarîbûn tiştine baş miletê Kurd re bikin. Yanî rast e xwîna şervana wana û şehîda bûne sedem ya yekemîn ku Kurdistana Rojava parastin bi xêra Amerîka û bi xêra xwîna wana ke em vî tiştî ji bîr nakin lê xwîna şehîda gerek bûbana yanî Tiştna siyasî û netewî ji bo Kurda we bi dest xistibane yanî. Yanî 14 sal bes bûn go kesê û PYD wana bûbane yek rêzgirtî ji mafê Kurdî re û miletê Kurd re û pirsgirêka Kurdî girtibane gerek bûbane yek. Di vê qonaxê de heya go gihabana yanî weke tu bêjê armancê xwe, armancê netewî. Lê mixabin nikarîbûn ji ber nakokiyê siyasî û nakokiyê hizbî û ya dîtir jî gendeliya di navbera wa de, navbera ENKS'ê de û di navbera Rêveberiya Xweser de û ya sisiya ji ber ku bûbûne yedek ji Tirkiye re rexkî û di rexkî dîtir de jî Ocalan, Tirka karîbû Ocalan bi kar bênê û PKK'ê û ev tiştê ku Mezlûm Ebdê wana bi dest xistibûn wek Rêveberiya Xweser û HSDê wana jev de bixin. Mezlûm Ebdê qebûl kiriba qebûl nekiribane wê ev tişt kiribane yanî ji ber kontrola PKK'ê ji Rêveberiya Xweser re û propaganda Ocalan bi Behcelî re û bi Erdogan wa re û Kurd li Kurdistana Tirkiyê Sûriyê tiştekî netewî negihêwa maf negihine wanakê. Ji zêdeyî gunha sîstêma Tirkiye ino endamê berleman endamê berleman û sîstêma belediyata û carna zimanê Kurdî çi Rojavayê Kurdistanê bê çi Kurdistana Sûriyê bê bi kar bênin û bi ser wilo te jî mesela Tirkiye li gor yanî qonaxên navdewletî siyasî dibê Tirkiye dewleteke demokrat ye bi ser wilo de jî Yanî Kurdê Tirkiya, Kurdê Kurdistan Tirkiya razî bûn. Dîse jî Tirka Erdogan wana meherro ew dîtin zimanê Kurdî qedexe ye. Selahedîn Demirtaş sed salî xistine hepsê de hukm kirine. Partiyê wana her tim tayne ser lîsta terorê. Serokê belediyata wek Ahmed Türk û Leyla Zana wana û xeyrî wana ke yanî îşkence dikirin ew ji desthilatdariyê dadixistin Tirk danine cihê em zanin vî tiştî. Yanî bi çi hêviyê bi çi rengî îro tevgera siyasî kurdî çapka ji Ehmed Şer'ê re didê û dibê em ê em ê tîkoşînê û xebata xwe yî siyasî berdewam bin ji bo mafê kurdan pirsgirêka kurdî bi dest bixin çareser bikin. Ma Sûriya bo demokratî di rojhilata navîn de dijî. Çareserkirina mafên miletê kurd ne li Şamê ye. Wê ji ku bê, wê kengî li Şamê bê, pêşî li destê Amerîka û Brîtanya û Ferensa û Îsraîlê de ne û dewletê Ereb a wek Siûdiyê û Zulhêz wan a, tê danûstandinê bi vare bikê. Piştre wadê ev ê ku Sûriya kontrol dike Amerîka ye û Îsraîl e jî û piştre Tirkiye tê. Ev nake wê mafên Kurda çareser bikin lê tê xwestin ji tevgera siyasî Kurdî ya ku xwe dibînê berpirsiyar di ber mafê Kurda û pirsgirêka Kurdî de ji wa tê xwestin wacibekî netewî û exlaqî û mirovatî însanî ku rast in miletê xwe Kurd û li gor mesûliyetê lê mixabin hemû jî bidûn istisna ne li gor vê derfeta dîrokî bûn û û dikarê bêjî jî bûne sedem got ev musîbet û tişt hatine serê Kurda. Çi zulm û zora rêveberiya xweser dikirin li kesê ne weke xwe, şewitandina mekteba, îşkenceya xelkê, ev qas tişt, neqebûlkirina ENKS'ê û bi rexê rexê dîtir jî ENKS'ê jî yê ku xwe pey Tirka dabûn û berjewendiyên Tirkiya û Ixwan Mislimîn û talî talî yê ku bû ardû û dahiyet miletê Kurd bûn û û ez dibînim di pêşerojê de piştî ku Ehmed Şer'a û Tirk Tiştên bihêz destê xwe bixin wek cêşê Sûrî yanî leşkerî destê wa de ye, istixbarat destê wa de ne, wîzaretê siyadî destê wa de ne, dezgehên hikûmetê ki tam kirine destê wa de, sînor, betrol, gaz tam kirine destê wa de, hikûmeta Ehmed Şer'a bihêz bû. Di pêşerojê de vê cewê çi bike wê zulm û zorê li miletê Kurd bixe û wê biqulibê. Û madam mafên destûrî nînin, madam tiştekî fermî resmî nîne, madam partiyên siyasî kurdî îro bûne şirîk û yedek destê desthilatdariya Şamê de û madam bêdengî ne, tiştek nakin, çareserî çi ye? Çareserî divê miletê kurd û kesên xwe dibînin ê siyasetmedar, ê serbixwe û ê ne serbixwe divê kar bikin bi hevdû re û Akademiyê Kurd çawa stratejîke siyasî nû hizbeke netewî çê bikin di hundirwê Sûriya de hizbeke ku karibê bi zelalî bêjê ez partiyeke siyasî me, netewî me, Kurdistanî me. Yanî ji bîr nekin Ehmed Turk wana û Leyla Zana wana ev cemaetê Apûçî ya dihê cara navê hizbê xwe diguhertin û cem Tirka merfûd bû nedipejirandin. Kurdistana Iraqê bi ewqas hêza xwe û şirîkatiya û hevalbendiya bi Amerîka û bi dewletê cîhanê re heta îro jî desthilatdariyên hikûmetên Iraqê yê bi ser Îranê ve girêdayî ne qebûl nakin mafên Kurda, qebûl nakin Kerkûk û xakên Kurdistana Iraqê li wan vegerin û em dibînin çawa Tirkiya dîsa diriya Kurda re mixabin yanî Kerkûk me dît muhafizeyê na Tirkomana ne Kurd e. Yanî em divê Kurd yanî Yanî bi xemgînî ez dibêjim tevgera siyasî kurdî li Rojavayê Kurdistanê feşilî bi ser neket. Sedema serê 199 ji wa bû, piştre ji Amerîka bû. Lê di siyasetê de her tim divê tu gazin nekê ji ê ku alîkariya te dike ji ber ku ya tawî dawî Amerîka wê li bercewendiyê xwe bigerihê û bercewendiyên ciyosiyasî Ê rêveberiya Trump bi Erdogan ve hate girêdan û bi Ereba ve û bi ino Selefiya bêne ser desthilatdariya Sûriya û yên rexê herî zeîf kî ne Kurd in, wê Kurda bifiroşin. Bê çilo Kissinger 75 wilo rehmetiyê me Mamoste Barzanî kirin, îro jî li Rojavayê Kurdistanê Amerîka dîse kir lê bi alîkariya hêzên siyasî Kurdî bû û bi taybet Abdullah Ocalan. Lê bi kêmanî bi kêmanî gerek rêveberiya siyasî çi ENKS'ê bê çi PDK PYD'ê bê gerek qebûl nekirbane bi kêmanî gerek hemû rengên siyasî silmî aştiyane bi kar anîbane em qebûl nakin û gerek Mezlûm Ebdê biryar standibane ji çaxê ku Amerîka jêr got Thomas Barak jêr gotibû li Hewlêrê Ev e tiştên ha ev e zêde wilo nîno em wa naparêzin. Gerek hingî Mezlûm Ebdê biryar standibana ino Qesedê nema, em hêzeke kurdî ne, em pêşmergê roj dixwazin vegerin, em ê hêzeke kurdî pêşmergê Rojavayê Kurdistanê çêkin, çi navî lê bikin û gerek hêzên siyasî kurdî bûbane yek û stratejîke xwe û pişêwermendiya Herêma Kurdistanê Kesên Kurd ê pispor li cîhanê bi hevalbendên Kurda li Ewropa û li devrê dî danûstandin kiribe ka em çi bikin û planeke berxwedanê û kiribane ji bo em qebûl nakin Sûriyeke navendî îslamî urûbî û em qebûl nakin tenê em qebûl dikin Sûriya bibe demokrat federal û Kurd bi Ereba û Fileha re herêmeke federalî bi dest bixin û Kurda li ber xwe de bana. Ne dûr e di vê şerê Îranê de rêveberiya Trump xwe guhertibana ji bin dext û fişarê hundir wê Amerîka û Ewropa de jî. Lê mixabin zû bi zû tevgera siyasî Kurdî istislam bû û serê xwe tewandin li ber Dijminê Kurd û Kurdistan bi serpereştiya Tirkiya û ev nakê wê kevê dîrokê de bi reşana û ti cara yanî behwerî yanî tevgera siyasî nema tê bi rastî yanî. Ez yek jê behweriya me Kurdekî ti behweriyan pê nayê got ev bê rêveberiyê me siyasî ev bin bi rastî jî yanî mixabin ne cihê behweriyê ne. Yanî got zeîf bê ji bo postekê, mensibekî yanî ev tiştekî gelekî xemgînî ye. Hûn ê çi bêjin ji malên şehîda re, hûn ê çi bêjin ji miletê kurd re, hûn ê çi bêjin ji zarwê xwe re û jinê xwe re û malbatê xwe re. Yanî ma wi madam wilo hûn gihane vê qonaxê hûn çûbana cem Beşar el Esed, Beşar el Esed jî diriya Rûsa û Îraniya re jî wê tiştine wilo nifsa va tişta wê dabane wa. Lê mixabin hişmendiya we zêdeyî wilo îstîab nake, fêhm nake û Kurd 100 salî paş de vegerehan. Hêvîk tenê maya go rejîma Îranê bişkihê û yanî nexşeya ciyosiyasî bê guhertin, dîsa Amerîka û Ewropa mecbûr in go çareserîkê ji mafên Kurda re bibînin. Niha îro Îsraîl jî yanî weke tu bêjê poşmaniyekê dê xuyakirin di mîdya xwe re ino ev tiştê çêbû li rexê Mezlûm Ebdê wana û Kurdê Rojavayê Kurdistanê ino sedema wêna ji ber Îsraîlê bû Amerîka bû. Lê tiştê çû çû nev de dûv û em karin dibêjin divê ji îro pê de Kurd bê tevgera siyasî, tevgera siyasî ji bîr bikin, destê xwe jê bişon. Divê em hevdû re bifikirin çareserîk pêşerojê de û dîsa hêviya me heye ev desthilatdariya îslamî ser Sûriya namêne ji ber ku ne ji ber mesela kurdî ji ber ku hê mesela Swêda heye, mesela îslamiyê cîhadî di nava de hene, mesela ku rejîma Îranê bihelwişê ev fêda ya propaganda Amerîka û Tirkiya wana bi Ehmed Şer'a namênê û Sûriya wê bê guhertin ev yanî ev rejîm namênê. Yanî mixabin Kurda ev tişt destê xwe winda kirin û ji nezanîbûna serkirdeyên siyasî yê Kurdî bûn. Yanî gerek rêveberiyeke Kurdî çêbûbana di Rojavayê Kurdistanê de û hemû partiyên hêzên siyasî Kurdî tê de şirîk bana û yanî wê xuya bana ino ev yanî ev rêveberî û wê Kurda tiştin dest xistibana lê wê Kurd bûbana desthilatdar di Şamê de ku Kurda karîbana Amerîka û Ewropa û Îsraîl yanî qaneh kiribana yanî ino Sûriyeke demokrat federal fêdayê heye û wê hingî Amerîka li pêşiya Tirkiye sekinî bana lê propaganda PKK ya Ocalan û yanî dikarê bêjê zeîfbûna enekesê û behweriya bi nefsa wan nedihat û hertim hertim li pay tiştê pîs diketin tiştê kêm xwe erzan dikirin li cem Tirkiye û li cem opozisyona Erebî û talî gihane vê qonaxê yani yekî weke Mezlûm Ebdê û serkirdeyên ENKSê ku diçûn dewletê Ewropa û Amerîka war dirûniştin û serokar dirûniştin îro em dibînin çûne bûne zilamê cîhadîkî yê ku Kurd kuştin û malê Kurda talan kirin û guhertina demografî di nav xaka Kurdistana Sûriyê de kirin mixabin kurmê darê her tim ji darê ye.